Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wê gudriya Xwedê Teala da cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu tev de bi xêr hatin ser çavar hatin ehlen ve sehlen. Îro ji hedîsên Pêxember aleyhi salatu ve selam di derheqê qenciya li dê û bava Got em ji dê û bavê xwe re me qenc bin û bi ser aqreba û xweyiyê xwe de û mirhovê xwe de mo herê û xwe jev qut neke di derheqê wana de çend heb ayet û hedîsên Pêxember aleyhi selatu weselam înşallah em ê bêjin gelî temaşevanan. Bila xêra we bê hûn jî parve bikin vê weşana me ya zindî hûn jî ji hevalê xwe re bişênin bila temaşevanê me zêde bin bila gelek misliman pê agahdar û xeberdar bibin înşallah xêra we jî pê dikeve gelî mislimanan. Rebbê alemê di sûretê Nîsa ayeta 36 de wiha emr û ferman dike. Bismillahirrahmanirrahim We'budullaha îbadet ji Allah tenê re bikin. Wela tuşrîkû bîhî şeyen û ti tiştî jê re nekine şirîk. Îbadet û taet û teslîmiyetê ji Allah tenê re bikin. Ma ne îbadet çi ye gelî mislimanan? Îbadet ne me li mêj û rojî bi tenê ye. Hec û zekat, gurandina qurbana, îbadet ne bi tenê ye. Îbadet bi mana ebdîtî û koletî ye. Yanî em ebdîtiyê ji Xwedê re bikin. Ji xwe em ebdê Allah in. Yanî tişta ku Xwedê Teala, Allah Teala di Quranê de û bi riya Pêxemberê xwe Muhammed aleyhî selatu weselam li me emr û ferman kiribe, em wan emr û fermana bêne cih û tişta ku heram û qedexe û yasax kirî em xwe jê dûr bikin. Yanî tiştê ku Xwedê gotî bike bike, yê ku gotî neke neke. A îbadet ji vê re tê gotin. Û ti tiştî jê re nekine şirîk. Şirîka ji Allah Teala re çênekin. Yanî ji xeyrî Allah, ji qanûn û nîzam û emr û fermanê ti însanî re teslîmiyetê nekin. Divê ku hûn qanûna Allah Teala, em vê qanûna Allah Teala bi tenê vê Quranê em qebûl bikin û jê re teslîm bibin. Ji vê anayasayê pê ve, ji vê Quranê pê ve em ti qanûn û nîzam û fermanê beşerî em li xwe qebûl nekin. Hevalekî pirsê gotiye Selamu aleykum aleykum selam ma însanekî bi destlimêj bê derziya li xwe bidê destmêja wî dişkê an na nexêr destmêj naşkê. Belê. Ve bil walideyni ihsanen. Mezê piştî ku Allah Teala emir kir ku ji Allah re îbadet bikin û ti şirîka jê re çênekin, ku ji dê û bavê xwe re jî qenciyê bikin. Ji dê û bavê xwe re qenc û baş bin. Ve bi zîl qurba û bi wanê aqrebayê we, xweyê we, wel yetama û bi yetîm û sêwiya, wel mesakîn û bi feqîra, wel carî zîl qurba û wî cîranê ku nêzîk e. Yanî mala wî nêzîkî te ya yan cîranê te û aqrebayê te jî ya. Hem cîran e hem aqreba ye. Yan jî cîranê nêzîkî te. Wel caril cinûbî û ew cîranê ku yî dûr bê. Yanî mala wî dûrî te ye yan jî cîrantiya ku ne bi aqrebatî ye aqreb cîran e lê ne aqreba ye. We sahibî bil cenbî û wî hevalê di rex te de ji wî re jî qenciyê bike hevalê di rex te de kî dibê bila bibê. Hevalê te li ser îş û kar bê, hevalê te yî rê bê ê li erebekê li otobêzê hûn siwar bûne li teqsiyê hûn ê bi hev re birêkê ve çin wî hevalê xwe yî rê hevalê te yî feqehtiyê bê hevalê te yî ku derê bê ji wî hevalê xwe re qenc ba. Webni sebîlî û ji rêwengiya re ê ku di rê de mane ji wa re qenciyê bike. Wa ma meleket eymanukum û wan ebd û cariyê ku di bin destê we de ne yanî wextê ku we bi kafira re we herb kir û wî dî ketine ev eskerê wan bûne esîr di destê we de wan cariya wan ebda wa kola hûn ê ji wan re qenciyê bikin başiyê bikin. Wextê ku kafir Muslimane esîr bikin, em bikevine esîrê destê kafira de, mesela wextê ku herba muslimane bi kafira çêbibê, heger kafir me esîr bikin, kafir ji me re qenciyê nakin, ew qencî û başiyê li me nakin. Lê ku em wan esîr bikin, em ê qencî û başiyê em ê li wan bikin, em nikarin zulmê û tedayê li wan bikin. Ha, tamam. Tamam, ê baş. Gelî Müslümana deqekê ji min re müsaade bikin ez ê werim. Deqekê. Belê. Û di ayeteke dinê de Rabbê alemê dîsa dibêje Wettequllahe lezî tesaelûne bîhî Teqwaya Allah Teala bikin. Wî Allahê ku hûn bi wî tişta jeb dixwazin û wel erhama û bitirsin xwe muhafaza bikin ku hûn xwe ji aqrebayê xwe hûn qut nekin û hûn zulmê û tedayiyê li hev nekin. Yanî zulmê û tedayiyê li ti kesî neka. Lê belê li aqrebayê xwe êdî yekcar yekcar zulmê û tedayê lê neka, xwe jê qut neka. Tiştê ku wê bibe sebebê qutkirinê wan tişta neka. Mesela xweyekî te, aqrebakî te heye, wextê ku ez zulmê lê bikim, a tedayê lê bikim, ava yê bê sebebê ku xwe ji min qut bike. Ew li min bike yê bê sebebê ku ez xwe jê qut bikim. Yanî xwe ji hev qut nekin, zulm û tadayiyê û neheqiyê li hev nekin kî go hûn xwe ji hev qut nekin. Teqwayî çi ya gelî misilmana tiştê ku Allah Teala gotî bike bike yê ku gotî neke neke. Wellezîne û ewan kesê ku yesîlûne ma emerallahu bîhî en yûsele xwe Teala emir kiriya gotiya Aqreba bila ji hev re qenc û baş bin, bi ser hevdu de herin, xwe ji hev qut nekin. A ê ku vê bênê cih, evana jî Rebê alemê pesnê wa didê. Di ayeteke dinê de sûretê Enkebût ayeta 80 dibê Wa weseynel însane bîwalîdeyhî Me li însanî wesiyet kiriye, şîret kiriye, Got ji dê û bavê xwe re me wesiyeta çi lê kiriye husnen î ji dê û bavê xwe re yê qenc bê. Me şîret li însanî kiriya got qenciyê li dê û bavê xwe bikê. Yanî ev emr û ferman me lê kiriye. Dê û bavê te çi jî dibê bila bibê dibê got tu ji wan re qenc û baş bê. Carna hinek dibêjin yaw dibê bavê me tiştek ji me re nekiriye, diya me tiştek ji me re nekiriye. Ew çi dibêjin? Yanî dunyewî ku wî bavî wê dê tiştek ji zarwê xwe re nekiribe, ya dibê ma qey heqê vî dê û bavî stû me de heye? Belê, heqê vî dê û bavî stû te de heye. Dunyewî ji te re tiştek jî nekiribe, zerar û tehde jî li te kiribe, dibe ku tu ji wî dê û bavê xwe re qenc bî. Ha ku vî dê û bavî zulm li zarokê xwe kiriya, tehde lê kiriya, Ew ê gihê cezayê zulma xwe. Ew li ba Xwedê Teala gunehkar dibe, wê Xwedê Teala wî ceza bike. Lê belê ew nikare bê îdî wala bavê min dunyewî tiştek ji min re nekiriya, naxwe îdî ez ê xwe jê qut bikim, ez jê re qenciyê nakim, heqê wî stû min de nîna, ew nikare wilo bêje. Ayeteke din ê ji sûretê Îsra ayeta 23 û 24 a. Rebbê alemê halo ferman dike, Wa qeza rabbuka, Rebbê te hukm kiriya, Rebbê te emr û ferman kiriya, Rebbê te qerar daya ku Ella te'budû îlla iyyah, ji wî pê bi îbadet û taet ji ti kesî re nekin, we bil walîdeynî îhsanen û dîsa emr û ferman kiriye ku hûn ji dê û bavê xwe re qenc bin. Mesela îbadet. Divê ku ji Allah pê ve ji tu kesî re newê kirin. Yanî ji Allah pê ve, ji qanûna Allah Teala ji vê Quranê pê ve, ji pêxemberê wî Muhammed aleyhîsselatu weselam pê ve dibê ku em tu serokekî, tu mezinekî, tu qiralekî, tu badişahekî, tu anayasekê, tu qanûnekî, nîzamekê din re em teslîmiyetê nekin. Anayasakek Rebbê alemê ji me re şiyandiye bi wasîta Muhammed aleyhîsselatu weselam ev Qurana pîroz. Hedîsên Pêxember aleyhîsselatu weselam heta qiyametê qanûn ev qanûn e. Ji vê anayasayê pê ve, ji vê qanûnê pê ve qanûnê ti însanekî, qanûnê ti qiral û padîşah û mîr û beg û axa, serok û mezin û kî dibe bila bibe, divê ku em anayasayê wan, qanûnê wan bi navê layîqliqê, demokrasî, komunîzmê, sosyalîzmiyê divê ku em qebûl nekin gelî temaşevanan. Rebbê alemê di erda xwe de ji qanûna xwe pê ve, ji vê dînê xwe pê ve, ji vê anayasa xwe pê ve ti dînekî, ti qanûnekê, ti nîzamekê qebûl nake. Fêm bû? Û dîsa mezene pey go Xwedê emir kiriye gotiye ji min tenê re îbadet bikin, pey wê re gotiye çi? Gotiye ji dê û bavê xwe re qenc bin. Mezene heqê dê û bava Mezene çiqasî mezin a. Xwedê Teala di pey xwe re behsa dê û bava dike. Îmma yeblugenne indekel kîbera eheduma û kîlahuma Heger li cem te mezin bibin ev bav û bavê te û diya te bigihêne kalîtî û pîrîtiyê. Eheduma yek ji wa ew kîlahuma ya herdu. Dê û bavê te herdu yan yek ji wa li cem te kal û pîr bibin. Mezin bibin. Yanî tu bi pîrîtî bav û diya xwe tu bibînê, fela tequl lehuma uffîn, ji wan re nebê ez aciz bûm. Nebê bêhna min teng bû. Wela tenherhuma û li erza wan neda, bi wan de nexeyîda. Wequl lehuma qewlen kerîmen û gotineke xweşik û spehî û nerm ji wan re bêje. Yanî dê û bavê te gava li cem te kal û pîr bûn, malûm e za gava însan kal û pîr dibê ew jî hema bêje tê dereca zaroka. Dikeve dereca sebiya de. Yanî mana vê çi ye? Îllah Bargiranî kê, adizî kê, tiştekî go tê pê adiz bê, bêhna te yê teng bibê, wê ji wa peyde bibê. Îdî nebe ez adiz bûm. Bê çawa zarok miho adiz dikin, dibê go dêwbav jî ji hal û hereketine wan tu ne razî bê, nebê wela bêhna min teng bû ez adiz bûm. Qet'îyen na. Gotineke nerm tê ji wa re bêjê. Li erza wan neda. Mesela wê bav ji te pirsê ma tu ji ku dê vetê? Îro bav îlmalê ya kurê wî ji derve ve hat kurê min ev tu çibûyî ku dê te îşê xwe çawa kir? Xweşikatî jê re bêje. Wela bav we çibûme filan deverê min ev îş kir min halo kir filan xweşikatî jê re bêje. Nebê ma bi serê te ketiye ma te çi jê de ka here lo ma te çi jê da. Li erza wî neda û bi xweşikatî bi nermayî jê re bêje. Û wexfiz lewme cenahe zulli mine rehmetî û ji wan re baskê zelîliyê pirtê rehmet û şefqetê xwe ji wan re wilo deyne kêm bike. Bê çawa kurk pirtê xwe ji çîçikê xwe re wilo divekê dideynê eynen wilo ji dê û bavê xwe re tu jî baskê şefqet û merhemetê dêne. Û bêje be ya Rebbî wequl Rebbî irhemhuma kema rebbeyanî segîren. Ya Rebbî rehmê li dê û bavê min bike bê çawa wa jî bi zarokatî Xwedîtî li min kirin. Vê duayê ji dê û bavê xwe re bika. Ya Rebî rehma xwe li dê û bavê min bika, bê çawa wan jî bi zarokatî xwedîtî li min kirin. Erê. Neyse gelî temaşevana. Gelî temaşevana, gelî Muslimana. Ê gol vê dilê Muslimanê gol min guhdarî dikin. Vaya yekî mesajek nivîsandiya xuya ye ku ew şexs însanekî kafir e. Bel mezene em çi ayetê dibêjin ew ê kafir dibê dev ji va gotinê vala û pûç berda. Mezene ew gotinê ayetê Rebbê alemê dibê vala û pûç in. Gelî Mislimana de ji xwe re li wî kafirî mêzênin. Ji xwe re li wî zindîqî li wî kafirî mêzên. Dibê gotinê vala pûç. Ka me çi gotin gotiya? Dibê îbadet ji Allah tenê re bikin. Mêzên Rebbê alemê sûretê Îsra ayeta 23 û 24 a. Dibê Rebbê te yanî ew Xwedayê ku tu çêkiriye ew Allah Teala Rebbê alemê ku nimet dane te, av daye te, çav daye te, dest daye te, taam û fêkî dane te, dibê ew Rebbê te emir kiriye ku tê ji wî tenê re îbadet bikin. Ma îdia bi gotineke pûç e. Ma ne heq e ku em ji Rebbê xwe Allah Celle Celaluhu tenê re îbadet bikin. Ê Rebbê me bê kî ya? Kê em xuliqandibin? Kê ev nîmet dabine me? Heq e ku em ji wî re taet û îbadet bikin. Ma îdia bi gotineke pûç e. Mezê gelî Misliman e, de îdî li gotina vî kafirî mêzênin. Mezê ev kafir çi dibêjin? Ji vê re dibê pûç. Mezê dîsa Rebbê alemê gotiye ji dê û bavê xwe re qenc bin. Rebbê te emir kiriya gotiye ji dê û bavê xwe re qenc bin. Emir kiriye. Ev ya emrê Allah Teala ya. Allah Teala emir kiriye gotiye ji dê û bavê xwe re qenc bin. Gelî Misliman e, ev gotineke pûç e. Yanî naxwe em ji dê û bavê xwe re qenciyê nekin. Li gor gotina vî kafirî dibê ev gotineke pûç e. Mesela ev kafir mesaj nivîsandiye dibê ev gotineke pûç e. Naxwe ey kafir tu qenciyê li dê û bavê xwe nakê. Naxwe tu ji dê û bavê xwe re neqencî, tu zulmê li dê û bavê xwe dikê. Mesela dînê me yê Îslamê Allah Teala dibê çi? Dibê ji dê û bavê xwe re qenc bin. Ey kafir, tu ji dê û bavê xwe re çi wî? Dibê heger li cem te kal û pîr bibin, her du yan yek ji wan nebe of ez adiz bûm. Û li erza wan neda gotina nerm û xweş ji wan re bêja. Mesela Rebbê te emir kiriye gotiye ji dê û bavê xwe re gotina nerm bêja. Ey kafir! Ma îdî ev gotineke pûç e. Û dibê ji dê û bavê xwe re baskê xwe bitewêne, ji şefqet û merhemetê wilo xwe ji wan re kêm bike, zelîl bike. Ev gotineke pûç e ey kafir. Medine gelî gelî Misliman hûn ê dibînin. Beze di ayeteke dinê de Suretê Luqman ayeta 14 Evan kafira her tim ji vê Qur'anê re dibêjin tişta pûç berdayî. Kafirê bi zemanê Muhammed aleyhî selatu weselam de jî ji vê Qur'anê re digotin tiştê pûç û beredayî. Kafirê vî zemanî jî ji vê Qur'anê re dibê tiştê pûç û beredayî. Ji vê kitaba Allah Teala re, ji vî dînê Îslamê re dibê tişta pûç û beredayî. Yanî em ê kafira çilo nas bikin gelî Mislimanan? Kafir em ê çilo nas bikin? Wextan ku ji kitaba Rebbê xwe re îhtîrazê bikin, bê tiştê pûç û beredayî û henek û tinazê xwe pê bikin, ew nîşana wa ye. Em ê wa kafira wilo nas bikin. Tamam. Dayeteke dinê de Rebbê alemê dibê we weseynel însane biwalideyhî Me şîret li însan kiriya ku ji dê û bavê xwe re qenc bê. Me wesiyeta dê û bavê wî me lê kiriya. Yanî şîreta dê û bava me li zarowa kiriya. Hemelethu ummuhu Diya wî wî hilgirtiya. Diya wî, dayika wî wî hilgirtiya. Wehnen ala wehnen. Zehmetê li ser zehmetiyê dayika wî wî hilgirtiya. Wa fîsalhu fî ameynî û qutbûna wî yê ji şîr di du sala de ya. Yanî zarok heta du sala divê ku şîrê dayika xwe bixwe. Haydî me wesiyet li însanî kiriye ku ji dê û bavê xwe re î çilo bê enişkur lî me wesiyet li însan kiriye ku şikrê min bike şîreta li min bika û yanî şikrê min bika welî walîdeyka û şikrê dê û bavê xwe bika. Şikrê min bika yanî îbadet û taet û teslîmiyetê ji min tenê re bika û şikrê dê û bavê xwe bika yanî ji dê û bavê xwe re qenc û baş bika. Tamam. Abdurrahmanê kurê Abdullahê kurê Mesûd. Ebû Ebdurrehman navê wî Ebdullahê kurê Mesûd e Xwedê jê razî bê, dibê min ji Pêxember eleyhî selatû weselam min bihîst. Na na min jê pirsî. Min got ya Resûlê Xwedê emelê ku bêhtir Allah Teala hez jê dike kîjan e? Yanî Xwedê Teala hez ji kîjan emelî dike? Pêxember got li mêja di wextê wê de. Meze emel û karê ku Xwedê Teala bêhtir hez jê dike ew li mêja di wextê wê de ye. Yanî her wextê li mêjê tu di wextê wê de bikî. Her li mêjekê tu di wextê wê de bikî. Mesela em çi dikin? Ji xwe em li mêj nakin, ku em bikin jî em ji wextê wê derbas dikin. Em dê payra me qeza kin ya Rebbê alemê dibê li mêj di wextê wê de bikim. Min got ma piştre kîjana got qenciyê li dê û babê xwe bikim. Min got ma peyre kîjana got cîhada di riya Xwedê Teala de. Yanî di riya Allah Teala de got min ho cîhadê bike, xizmetê bike, xebatê bike, berxwedanê bike ji bo ku hakimiyeta dînê Xwedê em Îslamê bikine hakim. Ji bo ku qanûna Allah Teala ev Quran li ser rûyê erdê, li ser erda Xwedê bibe hakim. Erê. Li mêja di wextê wê de, qenciya li dê û bava û cîhada di riya Xwedê de. Erê. Ebû Hureyre dibêje, dibê Resûlê Xwedê gotiya, Ti zaro heqê dê û bavê xwe nadin, îlla wextê ku bibînî ku bavê wî, dê û bavê wî esîr in di destê hineka de û wan bikirê û ji koletiya wana azad bike, ha hingî heqê dê û bavê xwe da. Na xwe wekî dî zaro çi bike bike heqê dê û bava nikarê bidê. Di hedîseke dinê de Pêxember aleyhîsselatu weselam dîse dibêje, Kesê ku baweriya wî bi Allah Teala û bi roja qiyametê hebe bila ji mêvanê xwe re îkram û qenciyê bike. Yanî însanê bawermend bê ku bê baweriya min bi Allah Teala û bi roja qiyametê heye divê ku ji mêvanê xwe re qenc bê. Medine mêvan kîn in? Ew ê xerîbê xerîbê ku moj nas nake û ji welatekî xerîb hatiya Em hevdu nas nakin û were bê ti kesî ku wî bihewênê, ti deverê wî, malê wî nas nebin ku heriyê da û were ber deriyê te, li deriyê te bixin bê wela ma ka ti mêvana nahewênê, ez li va dira kesî nas nakim, ti kesî min nîna, ka deriyê xwe ji min re veka û tu wî mêvandarî bihewênê. A mêvan ev a. Ev ê ku hal û em nas û dost û aqreba em diçine cem hevdu, Ev ya ew jî mêvantî ye lê ne ew mêvandariya weke yekî xerîbê xerîb got wî nas nake û te nas nake ha got wî bike mêvan li mala xwe. Ev îman û baweriya te got hebê bi Xwedê bi roja qiyametê dibê got tu ji vî mêvanê xwe re qenc bê. Kesê got îman û baweriya wî bi Allah Teala û roja qiyametê hebê bila bi ser aqreba û xwediyê xwe de here û kesê got baweriya wî bi Xwedê û roja qiyametê hebê yan bila xêrê û qenciyê bêjê yan bila bihesênê. Ha. Dîsa Ebu Hureyre dibê zilamek hate ba Pêxember aleyhissalatu vesselam got ya Resulê Xwedê însanê got layîqtir bê got ez pê re hevaltiyeke xweşik bikim kî ya? Yanî bi kîjan însanî re ez hevaltiyeke xweşik bikim kî layîq a? Ê herî layîqê got ez pê re hevaltiyê bikim. Pêxember jê re got got dayîka te ya. Got ma piştî wê re kî ya? Dîsa got dayîka te. Got ma piştî wê re kî ya? Dîsa got dayîka te. Got ma piştî wê re kî ya? Got bavê te ya. Bêje sê neqla, sê cara pirsî got ma kîjan însan layîqtir a Bêhtir heq dike ku ez hevaltiyeke xweşik pê re bikim. Ez pê re suhbetê bikim, li civata wî rûnim, hevaltiyê pê re bikim got dayîka te. Dîsa dayîka te, dîsa dayîka te. Sê neqla gotiye dayîk dayîk, cara çara gotiye bavê te ye. Ê em çi dikin? Em bavê xwe û diya xwe Tavêjina ew mala gotê dibê huzûrevî, huzûrsiz ev. Mala huzûrsiz. Salê carekê em dê û bavê xwe nabînin. Yan em dê û bavê xwe wa bi tenê li deverekê tavêjin, dihêlin, em wan nayêne cem xwe. Ya û heq e ku bavê te û diya te li cem te bin. Bêjin ayeta beriya niha jî me xwend, me got ku dê û bavê te li cem te pîr bibin. Heq e ku dêwbav li cem zarwa pîr û kal bibin, ne bi tenê di qulekê de di huzûrsizevî de. Ev dêwbav divê ku li cem zarokê xwe. Kal û pîr bibin û êdî neviyê xwe, torinê xwe bibînin. Yaw ne nevî, torin kalê xwe pîra xwe nas dike, ne kalo pîrê neviyê xwe torinê xwe dîtina. Ji xwe hevdu bibînin jî zimanê hevdu jî nizanin. Yaw kurê min li Stenbolê ez ê li vir im kal û pîr im ez ê li gund im. Kurê min î li Stenbolê mezin bûye zarwê wî mezin bûne li wê derê. Wa elmandiye tirkî wa ne elmandiye kurmancî. Bi wan re bi kurmancî neştexilî û ez jî bi tirkî nizanim. Salê carekê wê neviyê min zarwê min êne cem min zarwê xwe ênin kurê min keça min wê werê zarokê min ne ez bi zimanê wan zanim ne ew bi zimanê min zanin. Wê wene vê dirê heyvekê werne vê dirê. Kurê min neviyê min torinê min Bi tirkî diştexilin, bi kurmancî nizanin û ez jî bi tirkî nizanim. Wê çilo çêbê? Ya na zî li wê derê ma. Bûka min û kurê min bi zarwê xwe re bi kurmancî naştexilin. Ne ez zimanê wan fêm dikim ne ew zimanê min fêm dikin. Ya got ew kalo pîrê bi neviyê xwe re bi torinê xwe re serpêhatîke xwe, çîrokekê, meselekê, hîkayeteke zemanê xwe nebêjin ji wa torina re, ew torin wê çilo bielimin? Ezena ev xeletîke mezin e ku em dikin. Heq e ku ewil her milet zimanê xwe bi zarokê xwe re biştexilê. Yaw tu kurmancî ewil bi zarokê xwe re bi zimanê kurmancî biştexile. Zarokê xwe biemîne kurmancî pey re êdî bila bielimine va zimanê xerîb. Tu tirkî ewil bi zarokê xwe re bi tirkî biştexile. Tu îngilîzî, tu erebî, tu almanî, tu çî ewil bi zarokê xwe re bi wî zimanê dayikê xeber bide wî bielimêne û êdî pişt re wa bielimêne zimanê xerîb. Ya zarokê me yê ku di nav tirkan de ne bi kurmancî nizanin bi tirkî diştexilin. Here were navê te çi ye û xilas. Ji vê pê ve tiştekî dî bi kurmancî fêm nakî. Sibayî dî zarwê wî çê bibin, zarwê wî dî here were navê te çi ye wê jî nizanî. Yê wê jî nizanibê. Ama mezena li wê dirê ew ziman winda bû, çû. Rabbê alemê dibê her zimanek ayetek ji ayetê min e. Nêle ew ayeta Rabbê alemê, nêle ku ew ziman winda bibê. Ezena ev hadîs dîsem tekrar bikin gelî Mislimana. Zilamek ji pêxember dipirse dibê ya Resulê Xwedê însanê ku layîqtir bê, heqtir bê ku ez pê re hevaltiyê bikim kî ya? Sohbet, hevaltî, civat ez pê re bikim kî ya? Dibê dayîka te. Piştî wê re gotiye ma kî ye? Dîsa gotiye dayîka te. Piştî wê re gotiye ma kî ye? Dîsa gotiye dayîka te. Cara çara pirsiya gotiye ma kî ye? Gotiye bavê te. Me de heqê dayîkê zehftir a. Wa me li cem dayîka xwe bin. Dayîka me bila li cem me bê. Fehmû? Belê gelî temaşevanê îro roja înê ya li gundê Xelîla selewata didin kibarê kibara didin selewata didin dengê wê tê we. Em ê hedîsê xwe berdewam bikin. Dîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje hey pozê wî kesî bişewtê. Pozê wî, bêhvila wî bişewtê. Û dîsa pozê wî bişewtê. Û dîsa pozê wî bişewtê. Sê neqla gotiya. Hey pozê wî bişewtê. Hey pozê wî bişewtê. Hey pozê wî bişewtê. Ew ê ku bigihîje dê û bavê xwe li cem pîrîtiyê, her du yan yekî ji wan bi pîrîtî bibînê û nekeve cenetê de. Hey xwelî li serê wî, hey bêvla wî bişewitê, hey pozê wî bişewitê. Mane vê çi ye gelî mislimanan? Ya ku te dê û bavê xwe bi kalîtî û pîrîtî dîtibin û tu hê jî tu neketibê cenetê de te cenet qezenç nekiribê xwelî li serê te. Mane wê çi ya? Ku însanek dê û bavê xwe bi pîrîtî gihabê wan yanî cenet qezençkirin zaf rehet a. Qezençkirina cenetê zaf rehet a ji wî re. Ku ew zaro ji dê û bavê xwe rê qenc û baş bi dilê wan nehêlê û xizmetê ji wan re bike û gotina xweş û nerm ji dê bavê xwe re bêje, Cennet qezençkirin zaf rehet e. Ya ew firset hatiye ber destê te, te bavê xwe û diya xwe te pîrîtî dîtin û hê jî te cennet. Te qezenç nekiribe ê wala te ew firsete ji destê xwe derxist wey xwelî li serê te. Xwelîke germ li serê te. Dîsa Pêxember aleyhi salatu weselam di hedîseke de dibêje Kesê ku bixwaze ku rizqê wî fereh bibe û emrê wî dirêj bibe bila bi ser xweyî û aqrebayê xwe de herê. Xwe ji aqreba û xweyiyê xwe bila xwe qut neke. Menê. Gelî Mislimana, gelî temaşevana ev cêrkê ku hûn dibînin ava wî zaf xweş e, zaf cemidî ye. Ev cêr in, sewîlk in. Ji wan re dibê ev yê mezin bê ji wan re dibê cêr. Ê piçûçik ji wan re dibê sewîlk an em ava sewîlk dibixwin zaf cemidî ye. Yanî me nekiriye dolabê de. Ji êvarî ve maye wilo li hundirû jî dimênê wilo av tê de hînik û dibê û dicemidê zaf xweş e maşallah. Ez tewsiye dikim ku hûn cêrekî ji xwe re peyde bikin, sewîlekî peyde bikin vê ava dolab û molaba qeşay meşay nebixwin. Ava viya hînik e zaf xweş e. Ji tenduristî û saxliqa însanî re jî zaf tiştekî xweş û baş e. Dekayî dem hedîseke dinê mêzêne gelî mislimanan. Ebû Talha zilamekî zaf zengîn bû li Medînê. Ji hemû kesî bêhtir darê wî xurma, baxçê wî xurma, darê xurma hebûn. Êdî navê baxçekî wî Beyreha bû, Beyruha. Nêzî mizgefta pêxember bû, li pêşberî mizgefta pêxember bû aleyhîsselatu weselam. Gelek cara pêxember diçû nav Baxçeyê Ebû Telha ê xurma qederê 300 400 darê xurma di nav de bû. Aveke xweş kehnîke li wê dirê bû ji wê kehniyayê jî divexwar. Wexta ku Xwedê Teala ev ayet nazil kir got bê heta tişta ku hûn hejê dikin hûn di riya Xwedê de xerc nekin hûn nagihêne xêra mezin û nabine xwediyê xêrê. Ebû Telha çû cem ba pêxember. Got ya Resûlê Xwedê, got vaye Allah Teala ayetek nazilî ser te kiriye di vê ayetê de Xwedê dibêje, Len tenalul birra hetta tunfiqu mimma tuhibbun Heta tiştê ku hûn hejê dikin hûn di riya Xwedê de hûn nedin û nagihêne qenciyê. Vaye malê min î zehf bi qîmet ber dilê min î ku ez hejê dikim ev bexçê min î li ber mizgeftê ew ê darê xurma tê de. Ez dikime sedeqe ji bo Xwedê. Ez xêra wê dixwazim. Got li cem Xwedê Teala roja qiyametê ji min re bibe malekî hilandî. Ya Resûlê Xwedê min teslîmî te kir hema tu çi jê bikê esil tu wî. Tu bidê kê esil tu wî. Pêxember aleyhîsselatu weselam got ser xêrê bê. Ev malekî zehf bi bereket a, ev malekî zehf xêr a. Min gotina te bihîşt. Ez jî dibêjim here wî baxçê xwe li nav aqrebayê xwe xweyiyê xwe bela bike, bide wan. Ebû Talha jî got temam ya Resûlê Xwedê guazê wilo kim. Ebû Talha çû ew malê xwe ew baxçê xwe yî xurma hemû li aqrebayê xwe li xweyiyê xwe û nav zarwê apê xwe bela kir û da wana. Rojekê zilamek tê ba Pêxember aleyhîsselatu weselam ya Resûlê Xwedê ez jî dixwazim bi te re werime herbê. Pêxember kara herbê kiriye, wê herê bi kafira re herbê bike. Zilamek jî tê dibe ya Resûlê Xwedê ez dixwazim ku ez bi te re werime herbê, cîhadê bikim. Pêxember got ma dê û bavê te ê sax yek ji wa yan her du bi saxîtî hene. Wî zilamî got belê, got her du jî dê û bavê min her du jî got sax in. Pêxember got tu xêrê dixwazê yanî tu dixwazê got tu xêrê bi dest pêxê got belê ya Resûlê Xwedê. Ê got dena xwe vegere cem dê û bavê xwe û qenciyê ji wan re bika, suhbeteke xweş bi wan re bika, cîhada te ev e. Mesela pêxember ji wî re gotiya here ji dê û bavê xwe re Qenciyê bika suhbeta wa ba ev cîhada te ya. Yanî pêxember lê mêzandiya got vaya dê û bavê wî îxtiyar in, muhtacê got hinek li wa mêzênin û ev însan jî binya wî qeweta wî ne museîd e got ware were cîhadê. Pêxember jê re gotiye ê te te here cîhada te ev a. Yanî ne goyî dê ji hemû kes bila neçê cîhadê bê em ê li malê rûnin ji dê babê xwe re em ê qenciyê bikin. Na. Yaw divê ku misliman hinek herin herbê jî bikin, cîhadê jî bikin. Lê belê wextê ku hal û hewce kir ji hinek şexsa re jî pêxember ev rê daye ber wan. Esma keça Ebû Bekir, xweha Aîşe. Aîşe pîreka pêxemberê me ye. Esma keça Ebû Bekir e. Dibê diya min hat mala min û diya min jî muşrik bû, îman nanîbû. Min çû ji pêxember pirsî min got ya Resûlê Xwedê dayika min hatiya cem min û tiştekî ji min dixwaze, hatiye mala min, ma ez qencîkê lê bikim an na? Pêxember got belê, got jê re qenciyê bike. Tişta ku xwest hatiye çi tişta xwestiye alîkariya wê bike, xizmeta wê bike jê re qencî ba. Yanî Dêwbav welew kafir jî bin, muşrik jî bin, em ê ji wan re qencî û başî û xizmeta dunyewî em ê bikin. Lê em biya wan nakin ku me ji dînê me me vegerênin. Meze diya te bavê te wê te ji riya Xwedê te vegerênê, tu tiştekî qenc ji bo Xwedê dikê dê diya te wê bê neka, di tiştê wilo de biya wan neke. Lê wekî dî gava ne tişta guneh bê biya wa bike, xizmeta wa bike, qencê ji wa re bike welew dê bav kafir jî bin, muşrik jî bin divê ku em ji wa re qenc bin. Ev hedîseke dinê jî di behsa ku miho qenciyê li xweyiyê xwe bike. Divê Resûlê Xwedê Rojekê ji pîreka re wehs kir, got gelî pîreka ji xwe re sedeqa bidin, xêra bikin, welew ji wan zêrê ku hûn bi xwe ve dikin, wan xweşikatiyê zêra xişrê xwe ku hûn bi xwe ve dikin, welew ew jî bê ji xwe re sedeqa bidin, xêra bikin. Divê ez jî vegerama malê cem zilamê xwe, min got tu zilamekî feqîr î, min ji zilamê xwe re got ev Zeyneb. Zeyneba Seqefî pîreka Abdullahê kurê Mesûd e. Dibê pêxember ev waza helme kir got gelê pîreka hûn jî xêra bikin sedeqa bidin. Dibê ez jî vegerama malê min ji zilamê xwe re min got tu zilamekî feqîr î û pêxember jî emrê me kiriye ku em sedeqa bidin. Here jê bipirsa ma ez xêrê li te bikim sedeqa li te bikim li te çê an naçê? Heger herê ez ê bidime te û heger li te neçê ez ê bidime hineke dî. Abdullah mêrê min dibê zilamê min ji min re got got na wela ez naçim te here. Her tişt pêxember bipirsa ya Resûlê Xwedê wela zilamê min î feqîr a ez xêrekê ji zêrê xwe lê bikim ma çê dibe yan çê nabe. Dibê ez çima mala pêxember mêzan ku pîreke dê jî ji ensariya Ew jî li ber deriyê mala pêxember a eynî bê ev çi îşî hatime wir ew jî bi wî îşî hatiye. Yanî ew jî hatiye ku ji pêxember bipirsê ya Resûlê Xwedê mêrê min î feqîr a, î hewcedar a, î şerpeze ya, ez xêrekê lê bikim ma çawa ye? Dibê heta wilo Bîlal hate cem me, tebî me jî me sehw dikir em herin ji wilo pêxember yekî bi sehw bû. Yanî miho jê fihêt dikir got miho pê re biştexilê. Sehweke wî hebû, wilo sehweke pêxember hebû. Dibê Bîlal hat, pirsî. Me jê re me got here ji pêxember bipirsa, bê du pîrekê li ber derîna, ji te dipirsin ma gelo em sedeqa li ser mêrê xwe bikin çê dibe yan çê nabê û hinekî yetîmê li mala me na em bidine wana ma çê dibe yan çê nabê. Here ji pêxember bipirsa lê me navê me nebêja. Behsa me neke, nebê ma ew kî ne. Yanî me jê re eşkere neke. Dibê Bîlal çû cem pêxember jê pirsî got ya Resûlê Xwedê got wela du pîrek hatine vê pirsê ji te dikin. Pêxember pirsî got ya Bilal ew pîrek kî ne? Got wela pîreke Ensariya ye û Zeyneb. Pêxember got ma kîjan Zeyneb? Got wela Zeyneba pîreke Abdullah. Pêxember Jê re got, Got ji wan re du xêr hene. Wextê ku wê xêrê li mêrê xwe bikin, dibine xwediyê du xêra. Hem xêra sedeqê û hem xêra eqrebatîtiyê. Yanî ku li mêrê xwe, li zilamê xwe bike hem ji bo ku li eqrebatîtiyê kiriye û hem ji bo ku sedeqe daye di xêr jê re tên. Di xêr hingî jê re tên. Yanî pîrekek ewa zêrê xwe ne mecbûr e bidê zilamê xwe. Zilamê wê ne mecbûr e jê bistênê. Yanî ne nikare bi zorê jê bistênê. Lê ku pîrek bi riza xwe bidê zilamê xwe, mesela zilam ketiye bin deyna de, îhtiyaciya wî heye, î feqîr e. Ku pîrek vî malê xwe bike xêr ji zilamê xwe re, bidê wî, heger bi deyn heger bi timametî bi çi awayî bê, xêreke zehf mezin e. Yanî bidê xerîba bi xêrtir a, bidê mala bavê xwe, bidê bavê xwe, birayê xwe, xalê xwe, apê xwe bi xêrtir a, an bidê zilamê xwe bi xêrtir a, ya ku bidê zilamê xwe hê bi xêrtir a. Lê belê zilam jî nikare bi zorê jê bistênê. Yanî heydê mesela gelek cara wê daweta xwe bikin, piştî heyvekê di heyva wê bavê bûkê Yan mêrê wê wê bi heydê kawa zêra bêna wela deynê me hena, me xanî bi deyn kiriya, mesrefa dawetê me bi deyn anîbû, ev zêrê dawetê me bi deyn anîbûn û nizam çi me em ê erebeke xwe bikirin kawa zêrê xwe bêna û bi zorê jê distênin, gava ne bi riza pîrekê bê ne bi riza bûkê bê jê bistênin heram e guneh e. Ha ku êdî bûk pîrek bi riza xwe bidê zilamê xwe Mala wê ava xêreke mezin dike. Lê wextê ku nedê jî tu zorî lê nîne. Rebbê alemê Wextê ku ayet ev ayeta ha li ser pêxember sûretê Şuara ayeta 214 nazil kir got bêje çi? Ya Muhammed eşîra xwe ya nêzîk bitirsêne. Wan dawetî Îslamê bike. Wan ji agirê cehenemê hişyar bike wa bi agirê cehenemê bitirsêne. Wenzir eşîretekel eqrebîn. Ya Muhammed eşîra xwe ya nêzîk bitirsêne. Wan hişyar bike ku piştî mirinê agirê cehenemê heye. Wa bi agirê cehenemê bitirsêne. Rabû êdî pêxember bakire Qureyşiya. Tê Qureyşî aqrebayê wî ne. Hemû hatin. Yeko yeko navê bavkê wa got ey bavkê filan kes. Navê got ey zarwê Ebdûşemsiya, ey zarwê Kabê kurê Lûey. Xwe muhafaza bikin ji agirê cehenemê. Ey zarwê Murreyê kurê Ka'b! Nefsa xwe ji agirê cehenemê muhafaza bikin. Ey zarwê Ebdulmenafiya! Nefsa xwe ji agirê cehenemê muhafaza bikin. Ey zarwê Haşimiya! Evane hemû bavkê pêxember bûn. Qebîla pêxember bûn aleyhissalatu vesselam. Ey Fatîma keça Muhammed! Nefsa xwe ji agirê cehenemê muhafaza bike. Yanî mêzine tu keça pêxember jî bê got tu îmanê newênê, tu emelê salih nekê, tu teqwayîya Allah Teala nekê, ez bavê te ez pêxember im jî ez nikarim te ji agirê cehenemê xilas bikim. Divê got tu xwe ji agirê cehenemê xwe biparêzê. Ez nikarim bi ti hawayî we Ji agirê Xwedê Teala ji agirê cehenemê we xilas bikim. Pêxember jî bê ku zarwê wî, pîreka wî îman nanîbin, aqrebayê wî, xweyê wî îman nanîbin, ew nikarê wa ji agirê cehenemê xilas bike. A. Mezina, êdî ma got aqreba, xweyî. Êdî xweyî mo kîn in? Meze ka Pêxember aleyhissalatu vesselam çi dibêje? Pêxember eşkere eşkere gotiye ne bi dizî. Gotiye zarwê filan kesî ne aqreba û xweyê min in. Yanî behsa wan aqrebayê xwe dike. Meze gelekê Qureyşiya. Pêxember Haşimî bû, ji qebîla Qureyşiya û ji bavkê Haşimiya bû. Lê ê ku îman nanîbûn ji wan Qureyşiya, ji wan Haşimiya ê ku îman nanîbûn, Pêxember got ewana ne ti tiştî min in, ne aqrebayê min in, ne xweyê min in, ne dostê min in. Weliyê min, dostê min, aqrebayê min, xweyê min kîn in? Allah Teala ya, Xwediyê min Allah a û wan mislimanê salih in. Lê belê aqrebatî ke me a xwînê heye, ez ê. Qenciya wekî dî dunyewî ez ê wa bikim, lê ez wekî dî wa nakim dost û serok û mezin û heval ez wa nakim. Wilo ji xwe re dostaniya samîmî a zêde nadime wan. Zilamek rojekê tê ba Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ya Resûlê Xwedê ka emelekî wilo ji min re bêje ku ez min têxê cennetê de û min ji agirê cehenemê dûr bikê. Mezin rêkê şanî min bika got min têxê cennetê de û min ji agirê cehenemê dûr bikê. Pêxember got, Îbadet ji Allah tenê re bika. Ti şirîka jê re çêneka. Yanî ji xeyrî Allah taet û teslîmiyetê ji ti însanekî re, ji ti qral û padîşah û serokekî re û qanûn û nîzamê beşerî re teslîmiyetê neka. Û li mêja xwe bika, zekata xwe bida û bi ser eqrebayê xwe de here were. Qenciyê li wa bika. Meze li mêj û zekat. Mesela gelek cara însan dibêjin dibê yaw ne esil li mêja. Yaw vaya pêxember ji wî însanî re dibêje dibê li mêja xwe bika. Ew zilam ji pêxember dipirsê dibê ma ka ez çi bikim ez ê keme cenetê de û min ji agirê cehenemê dûr bikê? Mezê yek ji wa tişta dibê li mêja xwe bika. Zekata xwe bida û bi ser aqrebayê xwe de here. Belê gelê temaşevana gelê Müslümana hedîsê di derheqê qenciya li dêw bava de gom ho qenciya li dêw bavê xwe bike hedîs û ayetê derheqê wê de me gotin el vê dê xilas bû. Êdî înşallah careke dinê ka êdî mo eziyetê li dêw bavê xwe bike gunhê wê çiqas e. Îşkenca li dêw bava û mo dilê wa bihêlê û eziyetê li wa bike û gotina nexweş ji wa re bêje û li erza wa bitê. Êdî gunhê wê heramiya wê çiqas e înşallah derheqê wê de jî hinek ayet û hedîs em ê înşallah çendeka em ê bêjin. Em ê li vê dirê bernama xwe bi dawî bikin. Van hevalê got silav li me dana selamê xwe şiyandina min ji hemû re dibê Aleykumselam ve rahmetullahi ve berekatuhu Xwedê Teala ji we razî bê Xwedê Teala xêra we tevde qebûl kir got we temaşe kir we guhdarî kir Xwedê xêra we qebûl kir mala we ava bimêne di xêr xweşiyê de Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.